أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xwişka hêja, birayê hêja, ez ê pirsyarekê ji te kem, heger hêşta piştî vê pirsiyarê dilê te nerm nebîtin, ew diyar e te mişkileka hey dilî de, an tu vê biçê dixtorê dilî, yan jî dilê te geleke req e wekî kevrî ye, tu vêtin tu îlaca dilê xwe bikeyî. Îlaca dilî jî ew e ku mirov berev Xwedê Teala biçitin. Pirsiyara me ew e, tu da çi keyî heger te zanîba ku tu dê piştî du sê rojekê dî mirî. Piştî du sê rojekê dî dê mirî, dê çi keyî heke te zanîba. Da xwe berhev key an jî da çi berhevî wergirî. Ev pirsiyare ji birayekî hate kirinê yê ku berî bisilman bibîtin li Elmanya. Wextê ev pirsiyare jî hatiye kirinê hema hişik bû. Yekser hizir kir, hel ew e ku ez îlana bisilmanetê xwe bikem û di cih de bisilman dibîtin. Berî çend rojeka birayekê Skotlandî min dît û ez jî kê fuzûlî bûm min diviya bizanim ka ew çawa bisilman bûye. Min gotê ekîd gelek xelkî min ke ev pirsiyare ji te kiriye. Min jî divêt vê pirsiyarê ji te bikem bizanim ka destpêka bisilmanetiya te ji kîrê dest pê kir. Bêjtin ez li şerîkekê bûm min şûl dikir û hindek bisilmanêt muedeb bûn û xwe li min dikire xudan. Ne wekî ne wekî wan bisilmanê bûn ew ê ku bi wan e xem nebîtin. Bes li ciha şûl diken li welatê biyanî û malî xirve dikene serê ku bi wan e xem nîne. Exlaqê wan exlaqê îslamê ye, emîn in, emîn nîn in. Sefîrê di vî dînî ne, vî dînî belav diken an belav naken. Bêjtin ew ê ku min li gel şûl dikirin Exlaqekê baş li dev hebû û xwe diwestand mirovî ve ku îslamê nîşa mirovî biden. Bîst salekê du sala vekêşa heta ez têgehiştîm ka îslam çi ye. Piştî ez têgehiştîm ez li hîviyê bûm îlana bisilmanetê xwe bikem bes ez ê dudil bûm. Çiku kes û karêt min hemî katolîk in, dewr û berêt min hemî ew dîne hemî ne ne bisilman in. Min got ka dê red fi'la hemiya çi bîtin ez ê dudil bûm. Bêjtin êk ji wan hevalêt min ev ê ku xwe li min dikire xudan û îhtîmam da min û pîtep min dikir û nîşa min da û exlaqê îslamê nîşa min da û tewhîd nîşa min da. Bêjtin ewî carekê gote min başe tu li hêviya çi yî? Te divêt bimrî û û neçiye biheştê? Gotî wextê ev tişte gotiye min. Gotî êkser her wekî te cerekê ava tazî bi min da kirî. Her wekî te setleka ava tazî bi min da kirî. Bêjtin ez hişyar bûm. Gotî min gotê tu rast dibêjî. Ez çûm min hizirêt xwe kirin. Wê rojê de ez zivrîm Û min îtîsal pê kir û min gotê ez dê îlana bisilmanetê xwe kem. Ev birayê Skotlandî çi diketin? Piştî fetrekê ew jî dawayekî diketin. Her bi nefsê terîqê. Bêjtin ew rêka li gel min serkeftî ew dê li gel êkê din jî serkevîtin. Bêjtin piştî fetrekê ku min îşa wî dayî û ewî jî tearuf gel min kirî û exlaqê îslamê û tewhîd û Yanî tefasîl ji îslamê zanîn û zanî ku ev e dînekî heq e û çi dînê dî vê gavê yê di heq nemayne û ew dînê di ku ew kitabê di semawî jî yê hatine tezwîr kirinê û ev tefasîlê hemî min zanîn û heqîqeta îslamê wî kesî zanîn bêjtin min gotê ev hevalê ev birayê Skotlandî dibêjitin piştî fetrekê min gotê wî başe tu li hîviya çî? Te divêt ew pisyara ku ji min hatiye kirinê, wextê ez bisilman bûyî, gotiye min tu li hîviya çî? Ma te nevêt biçe biheştê, tu bimrî, vê gavê tu bimrî, dê dê halê te çi bîtin? Gotî wextê ev hizre hatiye bîra min, min jî her ev her ev rêke, her ev şêwaze li gel wî bikarîna. Min pisyara wî kir, min gotiye ku tu li hîviya çî? Tu sibehî bimrî, an du sê rojekê dî tu bimrî, dê dê halê te çi bîtin? Gotî ewî jî her êkser demildest îlana bisilmanetiyê xwe kir û neviya bi heştê ji xwe biketin. Birayekî Alman navê wî Marcel Krass ew jî dibêjîtin min pirsyara êkî kir êkî Alman piştî ku yê dudil piştî ku çend esmayê me pê ve û min îslam bû wî pêngav pêngav şilûve kirî û ewî tearuf gel min kirî û çend fetre esma me li gel û dan û standin û hatin û çûn me li gelê ku du kirî. Û ewî tearuf gel gelekê dijî ke di bisilman niyet multezim kir evê ku bi dînê xwe ve girêdayî. Dibêjtin carekê min pirsiyara wî kir min gotê baş e ev tiştê tu fêr bûyî û ev tiştê tu dizanî û tu dizanî îslam heq e tu li hîviya çî? Tu li hîviya çî tu bisilman nabî tu îlana bisilmanetiyê xwe nakî? Gote min ez ê bêjtin gote min ez ê dudil im. Bêjtin min gotê baş e tu dê çi key heke tu du sê rojekê dî bimrî. Gotî wextê min we gotiyê êkser ewî hizrêt xwe kirin û gotî tu rast bêjî min divêt ez îlana bisilmanetê xwe bikim. Bêjtin piştî hingê bi çend roja hat û. Û elhemdulîlah dibêjitin gotî min divêtin ez bisilman bim û ez şehde bidem. Dibêjitin ewê rojê ew roja ku min ev pisyare ji wî kirî min gotiye wî baş e tu li hêviya çi yî heke du sê rojekê dî bimirî dê dê halê te çi bîtin. Ez wê rojê çûme mal. Çûme mal da televîzyonê vekem, min hizrê xwe kirin, min got baş e min ku ez jî vê pisyarê ji xwe bikem. Ez bisilman im rast e bes po heke ez du sê rojekê dî bimirim dê çi kem. Heke ez du sê rojekê dî Ji vê vê jiyanê ji dest bidem û biçim. Ez ê berhev im. Gotî min televîzyon careka dî girte ve. Min televîzyon vekir û min piştîngê girte ve da ku çavê min tiştekî heram nekevît, da ku wextê min belaş neçîtin. Vêca vê pisyarê her wextekî de û li her cihekî û li her demekî divêt em ji xwe bikeyn. Erê ez yê berhev im. Erê dilê te Nerm bû pîçek ku tu hizira mirinê dike eger tu yê tu vê gavê an piştî çend rojekê dî bimirî tu yê berhevî? Kîş me yê berhev e? Heke em berhevîn tu hazirîn û me ew emelê salih kirbin tiviya berheviya me yê bisliman jî bîtin tivê yê berhev bîtin. Berhevî ji çi têtin ku em diristahî ebdîniya Xwedê bikên. Wesa ebdîniya Xwedê bikên wekî wî ji me divêt. Û wekî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ev rîsale gihandiye me. Û her wesa tiviya em Kiryarêt çak rojane bikeyn û kiryarêt kiryarêt ku gunhe bi mirovî jê çêdibin, divêtin evan kiryara em xwe ji dîr bixîn. Erê eger ez pisyarê ji te bikem, wextê tu diçî li dîwaneke trînexwerê behsê êkî dikey û ew ew tiştê tu dibêjî eger ew yê hazir ba bi dilê wî nebû. Baş e heger te zanîba de du sê rojekê dî tu de tu de mirî, tu de wê sihbetê key? Hizrêt xwe bike wextê tu Danûstandinê li gel xelkî dikey. Teamula te heger ne ya şirîn bît ya req bîtin. Heger te zanîba tu dê du sê rojekê dî mirî de teamula te ya wesa bît. Hizrê xwe bike ka tu çawa danûstandinê li gel dayik û bavê xwe dikey. Dey bavê te danûstandina te li gel wan e ya nerm e ya wesa ye ku Xwedê wekî Xwedê ji te razî bîtin yan jî tu ya reqî li gel wan e. Heger te zanîba piştî du sê rojekê dî tu de mirî de danûstandina te tu bi Xwedê ke de danûstandina te li gel dey bavê te ya wesa bîtin. Her wesa nisbet ew şûlê tu dikey û ew parê bo te têt û ew parê tu serf dikey û tu dimezîxî çep û rast bes tu rêko Xwedê de heta filsek ji te çêdibît heta 100 dolarek ji te çêdibît an 100 euroyek ji te çêdibît an 100 dînarek an derhemek ji te çêdibîtin bo rêko Xwedê îhtîmala gele 10 carkî dê hizrêt xwe key. Lê eger ew mal Tu di rêka Xwedê de bi mezixî dê çend xêr bi te çêbîtin. Heger te zanîba de piştî du sê rojekê dî tu mirî, tu de wisa yê girêdayî bî pî malî ve û wî gilêşê dinyayê ve, an jî de yê merd bî bo Xwedê. Çend sunnet û çend emelêt salih û çend zikrê Xwedê ji te çîtin, tu wextê xwe hê vediborînî wê vediborînî. Tu bi Xwedê ke heke te zanîba ku tu dê du sê rojekê dî mirî, tu namînî. Tu de wî wextî wisa mezixî, tu de wisa wisa wî wextî hema vêrê saetek, li wêre he saetek û Quran xwendin jiyana te de îhtîmale tiştekê axir tişt Quran bît, axir tişt hedîs bîtin. Baş e heger te zanîba tu dê çend rojekê dî mirî. Kêmanî ve rojê heke tu rojê sefhekî bixînî, perrekî bixînî, te nedikirine 10 per. Di hedîsê de û di sîrê de û di ilmî de û di zanînê de û di tefsîrê de û di fiqhê de heger te zanîba tu de tu piştî du sê rojekê dî mirî, te xwe zîrek nedikir, te ilm pitir wernedigir tu ilm da xelkî, te muhawele nedikir bibîye sebebê hidayeta xelkî. Çend kes dewrûberê te ne bisilman in û bi dînê xwe ve digirêdayî nînin. An şirkî ya li defona hey. Diçine ser qebra û dua ji qebra dikin. Diçin destê xwe bilind dikin bo ne bo Xwedê, bo miriyekî, bo qebrekî. Çend kesê tu sal dewrûberê te hene û ew kes yê şirkê dikin û îhtîmale şirka wan digehîte wê derecê ku dê şine agirî jî û bo te xem nîne. Eger te zanîba du sê rojekê dî tu demirî, tu nediçûyî li wan kesa bigerî li dewrûberê te xwe tewhîdê nîşa wana bideyî, bêjiya wana ku dilê te hewe divê tinê bi Xwedê ve girêdayî bin, dua we divê bes ji Xwedê bît, tewbe tinê ji Xwedê bîtin. Hemî îbadetê te divê tinê bo Xwedê Teala bin. Heger te zanîba piştî çend rojekê dî tu demirî. Tu da jiyana xwe hem miçkê hosa borînî wekî tu nûket borînî. Bawer bike hema piştî çend rojekê dî dê mirî. Vêca ew çend roj ka çendin em nizanîn ka çend roj in. Wekî dijîk berî çar pênc saleka heke tu zirê xwe bikê berî çar pênc saleka te tiştek kir bîtin. Baş e çar pênc sal hema ew çar pênc sal manê çûn jî ki heve piştî çar pênc salekê dî jî dê hosa dê bêjî hema sê çar rojek in. Ew çar pênc salê çûyî berî sê çar pênc saleka Te tiştek kir bîtin, vê gavê her wekî te berî du sê rojeka kirî. Û çar pênc salekê dijî dê sazî kaçin. Yanî jiyana te hemî her wekî sê çar rojek, her wekî pênc şeş rojek, her wekî şeş heft rojek. Çiku dê her çî dê her vê dinyayê hêlî. Ji heker madem tu. Tu bizanî ku tu dê vê dinyayê her hêlî û dê çî, ma dê boçî we kiryarekey ew kiryarê di ku te nebene biheştê, dê boçî wan kiryarekey ew ê di ku nedîre di te bene cehenemê, hekî xwe tu bisilman jî bî. Vêca pa heger kesek ne bisilman bîtin, tu halê wî dê çi bîtin? Ji ber hindê tiviya dilê me bi xelkî ve bîtin. Dilê me bi wî ve bîtin ew ê ne bisilman. Me divêtin hemî kes fîdayet divêt. Me divêt hemî kes biçine biheştê. Ew kesê gunha diket. Ew kesê gunhêt mezin diket. Da ku Xwedê Teala ji wana razî bîtin û ew jî li gel me înşallah pêk ve biçine biheştê, tiviya me dil bi wana ve hebîtin. Vêca vê pisyarê ji xwe bike, eger ez piştî sê çar rojekê dî min zanîbû ez do piştî sê çar rojekê dî mirim ez do nike çi kem. Dije ez dixwazim ji Rebbil Alemîn dikem dilêt me nerm bibin û em xwe berhev keyn û wasa xwe berhev keyn her wekî em bizanîn ku dê piştî du sê rojekê dî em mirîn. Xwedê Teala înşallah emelêt salih û yê baş bikete nasîbê hewe û bi heştê bikete nasîbê me hemiçika pêk ve û vî dînî li ber me şirîn ket û ilmî li ber me şirîn ketin û her wasa bi heştê li ber me şirîn ket û cehenemê li ber me reş ketin. Û selamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.